Solîn Omer keçeke Kurd e ji Efrînê ye, 20 salî ye. Ji sala 2014 ve tevî malbata xwe li Almanya li bajarê Hamburgê dijî. Heta ku temenê wê 11 sal bûn li bajarê Helebê bûn. Piştre ji ber şer koçberî Tirkiyê bûn. Piştî Tirkiyê jî çûne Almanya. Li Almanya Solîn tevlî pêşbirka top modela Almanya pêşerojê bû. Pêşbirkeke gelekî navdar e, cîhanî ye. Super top modela cîhanî Heidi Klum serpereştiya wê dike. Keça Kurd Solîn di pêşbirka Germany's Next Model de sêyemîn derket. Niha hemû Almanya behsa wê keça Kurd Solîn dike. Hinek dîmenên wê gihîştine me lê temaşe bikin. Solîn bibînin ev ew keça Kurd e Solîn e, Solîn Omar e. Niha temenê wê 20 sal in. Ev demeke bûye mijara medyaya Almanî ji ber ku her kes çaverê bû, her kes li bendê bû ku Solîn di next yanî top modela Almanya ya pêşerojê de yekemîn were hilbijartin lê sêyemîn derket. Solîn bi xwe dibêje texmîn dikir sêyem be ji ber ku hinek pêwîst bû hinek dîmenan yanî hinek dîmenên rût tazî bikişîne ji bo kamerayê lê xuyaye zehmet bûye ji bo Solînê ji ber vê yekê jî di rêza sêyem de bû top modela hemû Almanya.